Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa kîndariyê bikin ku kîndarî tişkî çawa ye, mînaka kîndariyê jî ez ser cixarê bêjim ku cixare çiqa zerar dide vücuda însan ku kîndarî çiqa zerarê dide îmana însan. Wî nêzî cehennemê dike, wî dûrî cennetê dike. Niha ji vir 50 sal berê ewqa teknolojî pêş ve neçûbû, fîlm belkî ewqa tune bûn, tehlîl tune, belkî doktora jî nizanbû ku zirara cixarê çiqas e mesela. Erê zanbûn zirar e, belkî weka îro nizanbûn. Îro meriv bala xwe dide kê cixare ji pêçikê însan re zirar e, cixare ji lêvê însan re zirar e, ji diranê însan re zirar e, zer dike, akciğerê re zirar e, ji kezebê re zirar e, kezeba spî re zirar e, ji boğazê re zirar e, kanser çê dike, însan nikare bi rê dare, însan nikare xweşik bikuxe, însan nikare derencika derê jorê nikare, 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 heta hinek însan hene av bûyîrin bîna genî ji devê wan tê. Wellahî min gelek însan dîtiye. Yani Xwedê alîkarê pîreka wan be, Xwedê alîkarê zarokê wan be ku bînekî genî ji devê wan tê ser û sebeb jî ku ew qas cixarê dikişînin. Yaxud em bêjin araq mesela. Eynî mesela hani ji xwe dînê olarak ku Xweda serê sekine çiqa guneh e filan e heram e. Ku çiqa zirarê dide canê însana. Ada îca zirara maddî jî îro pakêtkî cixare bi çiqas ye mesela em hesab bikin. Rokê dike çiqas, heftekê dike çiqas, salkê dike çiqas, 10 sal, 20 sal, 5 sal ku çiqa çiqa pere dike mesela ew jî alîkî mesela boş diçe. Îca cixare ji bo vê dinyayê zirar e, zirarê dide bedena meriv. Pekî kîndarî, kîndarî hem ji bo vê dinyayê zirar e, hem ji bo axîretê zirar e. Kîndarî me nêzî cehennemê dike, me dûrî cehennemê dike, me dûrî cennetê dike. Me nêzî şeytan dike, me dûrî Xweda dike. Pekî çi heqê me li me heye ku em bibin hevalê şeytan, em ji hevaltiya Hazreti Muhammed Mustafa û hevaltiya Xweda birevin dûr bibin yani. Ayşe ser û sebeb kîndariye, kîndarî tîne serê me. Kîndarî jî çi ye? Ya gurûra însan e, ya cînarî û texsîkî kiriye, ya wê salê gotin gece gote hesabê natiya bira bêje hani. Hani Xwedayê Teala Kur'an-ı Kerim da sureti Şura da ayeta 40 da wa dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cezau seyyi'etin seyyi'etun mithluha femen afa ve aslaha fe ecruhu alallahi innehu la yuhibbuz zalimin. Dibê li karşılığa xerabî ki elbette cezayê wî xerabî ye. Ama dibe eger ku hûn efû kin, hûn mükafatê xwe ji Xweda bisînin. Xweda kêfa Xweda ji zalima re nayê. E peki em efû bikin, belkî Xweda Teala wî însan jî hidayet bike û em roja mahşerê em mükafatê xwe ji Rebbê alemê bisînin daha çêtir nîne. Em ê ew çax pir muhtacê wê mükafatê bin ha. Anê bi kurmancî jî meselekê heye dibê her kes kare xiyarê şîrîn bixwe. Mesele ew e ku meriv xiyarê tehl bixwe. Îca niha meriv li yaşantiya Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dinere kî gere em binêrin, em ji xwe re bikin mînak, em li dû wî herin ku dilê me û çûna cennetê hebe, gere em li dû Hazreti Resulullah herin wî çi kiriye em wî bikin. Tenê li mêj na, tenê em bêjin sünnetî wî na, kîndarî. Hazreti Resulullah wextê ku çû Taifê, got ez herim belkî ez wan hidayet bikim, belkî wan Xweda wan hidayet bike ez wan bînim ser rêya dînê İslamê. Ji xwe nehatin lêxistin, lêxistin heta xûnê di sola Hazreti Resulullah de avêt. Hazreti Resulullah hat binê Taifê, li wê derê baxçekî rûniştin. Edas kole bû, ji Hazreti Resulullah re tirî anî, Hazreti Resulullah hinkî nesihet lê kir, Edas Müslüman bû li wê derê. İca Hazreti Resulullah dîsa ji Taifê re xezeb nebaran, nefir nekir haşa. Dua ji wan ra kir. Heta Hazreti Cebraîl tê dibê tu bixwazî ez ê vî cihê kaf û yekî bikim tevî xerab bikim. Hazreti Resûla dibê Xwedê vana xeta kir pekê zarokê wan. Dîsa çû ber başî va. Hazreti Resûla wextê ku li Mekkê ti eziyetkî cefakî nema ku wan muşrikê Mekkê li Hazreti Resûla aleyhissalatu vesselam kirin ema Hazreti Resûla dîsa kîndarê neaşot. Dîsa ji wan re ji wan re başiyê xwest. Heta Ebû Cehil ku dinya alemî nas dike ku neyarê dînê Îslamê ye, en neyarê mezin ji Hezretî Resûlullah re ew bû. Hezretî Resûlullah ji bo deheb Umer re dua kiriye gotiye ya Rebî yekî ji wan bînê ser rêya Îslamê. Navê Ebû Cehil Amr bîn Hîşam e. Ama Xwedê Teala wî hîdayet nekir Hezretî Umer hîdayet kir ew hat Müslüman bû bû Müslümanê çilî. Îca em devşkîndariyê berdin. Wek em devşkîndariyê berdin Wellahî em ê nêzî Xweda bibin. Rokî Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam li mescidê rûniştiye dibê anha û yekî ehlê ku wê bibe ehlê cennetê wê were teke mescidê. Qaskê dimîne tekrar Hezretî Resulullah dibê anha wê yekî ehlê cennetê were mescidê. Qaskê dimîne tekrar Hezretî Resulullah dibê wê anha yekî ehlê cennetê ku bimire wê bibe ehlê cennetê wê were vira sahabî te miraq dikin eceba ev kî ye wê were. Dinêrin Saad bîn Ebî Weqas tê dikeve hundirê mescidê. Tabii ku Hezretî Resulullah dibêje tev zanin ku îdî ev ya ehlê cennetê ye. Çunkî Xwedayê Teala di Qur'an Kerîm de di heqê Hezretî Resulullah dibêje ki în huwe îlla wehyun yuha. Muhammed çi bêje bîne vî ji wehyê ye ji serê xwe xeber nade boş xeber nade yanî. Hezretî Resulullah ew çunkî navê Hezretî Resulullah geleka navê Xweda ez kiriye dibê çi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Îca Abdullah bîn Amr jî sehabî ye li mescidê rûniştiye. Abdullah bîn Amr dibe bisekine ji xwe dixe aqilê xwe. Dibe wextê Saad bîn Ebî Weqas rabe here ez ê pê re herim, ez ê jê rica bikim, ez ê bêjim tu min nakî mêvanê xwe, ku min bike mêvanê xwe ez ê dîqata wî bikim ka kîja îbadetê dike ku îbadetê wî ji ê me xerîbtir in ku biye ehlê cenetê ez jî wê îbadetê bikim, ez jî bim ehlê cenetê. Eger çiqa dimîne Saad bîn Ebî Weqas radibe, Abdullah bîn Amr jî dide dû wî li derva jê re dibe wele misada te hebe ez dilê min ez werim di ser re bibim mêvan te dibe ehlen we sehlen ser serê min ser çavê min. Sahabiya pir ji mêvan mêvana hez kiriye. Çi di malê de hebûye ji wan re îkram kirine. Diçe Abdullah bîn Amr diçe sê roja dibe mêvanê Saad bîn Ebî Weqas bala wî dimîne, li timamê îbadetî wî hereketî wî dinêre, roya sisiya şaş dimîne. Serê şeveqê li ser xwarinê ji Saad bîn Ebî Weqas dipirse dibê wela ez ji vê bonê hatim bûm mêvanê te. Beriya ku tu werî mescidê du sê ro berê Hetê Resûlullah sê cara di em bêjin nîv saetî nîv saetî saetkî da ku ana wê yekî ehlê cenetê were vê derê Ku bimire ehlê cennetê divê min jî miraq kir min got wele ka kî ye te hatî û min got wele ez li dû wî herim ka kî ji îbadet dike. Ez bala dimekê pênc wext tu li mêja xwe dikî ez jî li mêja xwe dikim. Tu tesbîha dikî ez jî tesbîha dikim. Tu suneta dikî ez jî suneta dikim. Tu razê radibî şev li mêja ez jî radim sev li mêja. Tu Quranê dixwînî ez jî dixwînim. Yanî bi rastî min îbadetê te kî îbadetekî te yî xerîb ku ji min re xerîb be ku tu dikî ez nakim min nedî. Eger ku hebe ez rica dikim tu ji min re bêjî ey Saad bîn Ebî Weqas ez ji vê bûnê hatime tu viya ji min re bêjî ez ji wî îbadetî bikim ku ez jî bim ehlê cenetê. Saad bîn Ebî Weqas dibê rast e min çi kiriye te jî kiriye ema dibê min kîndariyê heta ku ez heqe min ji qelbê xwe avêtiye. Kî ji min xeber daye, kî nifira min kiriye, kî malê min xwariye, kî çi kiriye kiriye ti carê min min kîna wî însanî nexistiye qelbê xwe. Abdullah bin Amr a dibe îbadetê ku wê te bibe cenetê ev e dibe Abdullah bin Amr jî dibe ez jî hîndî kîndarî nakim enî. Yani îro îro li ser kîndariyê saxlixê jî lêkolîn kiriye gotine ê ku ê ku kîn bi wan re be nikare xweşik bimeşe, nikare xweşik bazde, nikare xweşik Weke hevalê xwe dinê xwarinê bixwe xwe kêndarî zirarê dide vücuda wî jî. Çunkî aciz dibe mesela. Gava aciz dibe qasî wî jî aciz dibin. Cigera wî jî aciz dibe. Mêjî wî jî aciz dibe. Hişî wî diçe serê wê derê. Wela filan kes texsî kire texsî ew çiqa xweş kiriye. Law kurê kereş kuranê. Ser de çera jî pê dike anî. Çi heqê me lê ye û li ser xêrê be, pîrozik be, bimbarek be, em ê ji Rabbê xwe bixwazin, Ya Rabbî te texsîrê dayê wî tu heqî bidî min jî. Hanê meşhûr e dibê carkî hanê yekî bihîstiye gotiye nê ku tu çi ji hevalê xwe re bixwazî wê Xwedê wê Xwedê du qatî bide te. Ev ya jî ji yekî aciz e kîndarî dike ji bo wî îca wê bixwaze dibê ya Rebî dibê tu çavekî min kor bikî. Yanî ku çavekî wî kor bike wê her du çavê hevalê wî jî kor bike. Hewqa ku kîndarî tiştekî pîs e ji ber ku ji wî aciz e çavê xwe kor dike. Ew dua dike dibê ya Rebî tu çavê min kor bikî. Çi heqê me li me heye yanî gelî însana gelî misilmana. Kîndarî Gere dûrî Mislimana be yanî. Gava gava ku yekî kîndarî me kir bira bike xwelî serê xwe dike. Anî meşhûr gotineka me kurmanca heye dibê mişk xweliyê dikole bi serê xwe da dike. Îca em îbadet bi serê xwe da bikin. Em başiyê qenciyê bi serê xwe da bikin. Em gotina Hazretî Resûlullah bi serê xwe da bikin, gotina Xweda bi serê xwe da bikin, a gotina vê Quranê em bi serê xwe da bikin. Cûk em dû Hezretî Resûlullah dû Se'd bîn Ebî Weqas em jî herin cennetê. Cixare zerarê dide bedena me, kîndarî zerarê dide bedena me û dide îmana me û me nêzî şeytan dike, me dûrî Xweda dike, me nêzî cehennemê dike, me dûrî cennetê dike. Em viya ji bîr nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.